أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xwişk û birayêt qedirgiran hizira xwe bikin. Çend nexweş e êk qenciyekê li te biket û piştî hingê bikete minet ser te û di dihnê te de bînîtin. Û ew kes li dinyayê çend bê qîmet bît. Vêca tu berê xwe bidê xweseretiya wan kesa ya mezin li dev Xwedê çend e. Ew ê bi minetê eziyeta xelkî biden û xwe ji xêra mezin û ji xêra mezin bêbahir dikin. Ha eve ye nezanîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin, Thelâthetun lâ yukellimuhumullahu yewmel qiyâme ve lâ yenzuru ileyhim ve lâ yuzekkîhim ve lehum azâbun elîm. Sê kesan Xwedê Teala li gel naaxivît û na berê xwe de na berê xwe dete wan. Û tezkiyê wan naketin û hêceta wan qebîl naketin û bi wan ezabeke mezin heye roja qiyametê. Sê cara Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got, Êk ji wan El-Mennan, ew e yê qenciyê biket û bikete minet ser xelkî, wekî çêde zerdê şîrekê baş det, paşî pêhnekê li şîrê xwe detin û rêşte erdî. Dilê kesê neşkêne bi qenciya xwe yan bi kiryareka xwe heger dê rojek hêt, Dê Xwedê êkî li ser te jî misalet diketin dilê te bişkênîtin. Û ji bilî hindê te xwelî bi serê xwe werkir û xêra xwe betal kir. Û şîna xêrê guneh bû bi xwe çêkir. Ha eve ye xişîmî û nezanî. Xwedê Teala dibêjtin, Ya eyyuhellezîne amenû la tubtilû sedaqatîkum bil-menni wel-eza. Ey evêt ku we îman hey, sedeqêt xwe betal nekin bi minetê û bi eziyetê, ku eziyeta xelkî biden. Wekî wî, Kellezî yunfiqu malehu ri'a'en-nasi ve la yu'minu billahi wel-yewmil-axir. Ev çende ziyanê digehîn te, îmana wî jî kî. Heke îmana wî bi Xwedê û bi roja qiyametê ya mukum ba, da vê kiryara çak tenê bo Xwedê Teala ket û li gel hindê dilê kesê nedişikand. Femeseluhu kemeselî safwanin aleyhî turab feasabehu wabilun feterekehu salda. Nimûne wî wekî nimûne wî kevrî ye yê ax yan toz pê ve. Ma heke baraneke bi quwet tergekê lê kir, dê tiştek mîn te bi wî kevrî, bi wî kevrê hilî ve. Aha wisa xêra te jî di avê de diçît. Ma ne mixabinî wê zehmeta te ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dijin, La yedxulul cenne xib wela bexîl wela mennan. Yanî yê hîleker û bexîl û mennan ev ê minet li ser xelkî dike naşine biheştê dibêjin. Hesen Besrî dibêjtin, Wellahî leqed edrektu aqwamen kane ehedum yexlifu axahu fî ehlî erbeîne amen yunfiqu aleyhim. Wellahî min xelkek dît 40 sala xwe li eyalê birayê xwe dikire xudan û mesref lê dikir. Dê qenciyekê ket şîna bibîte xweştiviyê Xwedê, dê zehmeta wî di avê de çît û xwe li ber li ber Xwedê û beniya nexweştivî û nexweştivî ket û gunehê bi xwe çêketin. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin, Ehebbun nasi ilallahi enfe'uhum linnas. Xweştivîtirîn kes ew e ji hemiyê pitir menfeetê xelkî de bîtin. Û ehebbul e'mali ilallahi azze ve cel sururun tudxiluhu ala muslim. Xweştivîtirîn kiryar li def Rebbil Alemîn ew e tu dilxweşiyekê bi mislimanekî çêkî. Tekşifu anhu kurbe ew teqdî anhu deynen, tu nexweşiyekê ser wî rakî yan deynekî pêş ve bidey. Ew tedrud anhu cu'an an ji birsekê ji ser wî xilas kî. Welî en emşiye ma'a exin fî hacetin ehebbu ileyye min en e'tekife fî mez fî hadel mescid yanî mescid el medîne şehran. Bêjtin ez qenciyekê lê yekî bikem bi min xweştir e ez heyvekê li vê mizgeftê îtîkafê bikem. Ve men kezeme geyzahu welew şa'a en yemdîhî emdahu mele'a Allahu qelbehu yewmel qiyame rida. Ew kesê kerba xwe daîlîtin döşêt bikarînîtin lê bikarneyîna ev kerbe dê Xwedê Teala roja qiyametê razîbûnê kete dilê wî de roja ku wî hewceyî bi razîbûnê heye. Dê bijin filan kes me naniyasît îlla wextê hewceyiya, maslahetçî ye, bênanûxê ye. Şîna we bêjî, bêje elhemdulillah ku Xwedê em ji hejî dîtîn qenciya li xelkî bikeyn û masleheta xelkî biqetînîn û eve jî nîmeta Xwedê li gel me kirî. Vê nîmetê ji destê xwe nede. Diyar e te nevêt ji xweştiviyet Xwedê bî û Xwedê ji te standiye û tu tu wê xêra mezin ezmanê xwe yan bi niyeta xwe yan bi niyeta xwe bêserûber ji xwe dikey. Xwe belkî birayê te, xwîşka te yan er kesekê te qencî lê kir, çi cara neşiya qenciya te li ser xwe raketin? Û tu yê li hîviyê heta tu tu mirî da rojek bêtin ew kes qenciya qenciya te ya qirêj li ser xwe raketin. Belkî çi cara neşiya dê çi key? Heke niyeta te bo Xwedê ba, te li nav çavê tu kesî nedida û da hêlî di navbera xwe û Xwedê de. Ebû Hureyre dibêjtin, Semi'tu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve sellem yeqûl, Inne ewwelen nasi yeqdî yewmel qiyame aleyhi rejulun istuşhide feutiye bihi fe'errefehu ni'amehu fe'errefeha qale fema amilte fîha qale qateltu fîke hetta istuşhidt qale kezebt welakinneke qatelte li'en yuqale cerî. Feqet qîl, Thumma umira bihi fesuhiba ala wecihi hatta ulqiye fi'n-nar. Ebu Hureyre dibêjitin, Min got li Pêxemberî bo sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin, Mirovê êkê roja qiyametê hisêb gel tête kirinê zalameke yê şehîd bûy û diînin, tînin nik Xwedê Teala û ew ni'metê di xwe bo wî diyar diketin û ew jî li ser xwe eşkere diket anku îtirafê bi wan ni'meta diket ew Xwedê li gel wî kirîn. Gotê, Te çi bi wan ni'meta kir? Got, Min bo te şer kir heta ez hatîme şehîd kirinê. Got, Te direw kir. Were Xwedê Teala bêjte kî te direw kir. Çi şermzarî ye. Te şer kir da bêjin çendê bi cir'et e, çendê mêrîn e. Û ew ew tişt hate gotinê. Vêca ferman hate dan, paşî ferman hate dan de ew li ser serçavkî bihête rakêşan û xirandinê heta tevijine tagirê de. Wa rajulun te'elleme el-ilme we 'ellemehu we qera'a el-Qur'ane fe utiye bihi fe 'errefehu ni'amehu fe 'errefeha qale fema 'alimte 'amilte fiha qale te'ellemtu el-ilme we 'ellemtuhu we qara'tu fike el-Qur'an qale kezebt welakinneke te'ellemte el-ilme liyuqale 'alim we qara'te el-Qur'ane liyuqale qari' feqîl bi fe suhibe bihi hatta ulqiye fi'n-nar. Zalamek zanîn wergirtiye û zanîn dayê û Quran xwendî îna îna def û def Xwedê Teala û nîmetê tu bû diyar kirin dê bêj Xwedê Teala bêjtê te çi bi van nîmeta kir? Got min bo te zanîn wergirt û zanîn da û Quran xwend û got te direw kir tu direwa dikî belê te zanîn wergirt û zanîn da û Quran xwend da bêjin Quran xwîne û hate gotin û xilas paşî ferman hate dan û li ser ser û çava hate rakêşan heta hatiye agirê avîşte agirê de. Ve rejulun wese'allahu aleyhi ve a'tahu min asnafil mali kulleh fe utiye bihi fe arrafehu ni'amehu fe arrafeha qale fema amilte fiha qale ma terektu min sebilin tuhibbu en yunfiqa fiha illa enfaqtu fiha Dibêjine wî jî kezebt, dibêjine wî jî te direw kir, kêşine yanî kêşine agirî. Yanî zelameke Xwedê li ber destî berfire kirî û hemî rengê di malî yê dayne îna def def Xwedê û nîmetê di xwe bo dane niyasîn û wî jî îtiraf li ser xwe kir ku belê ev nîmete te digel min kirîn. Gotê te bi van nîmeta çi kir? Gotê min çi rêk nehêlayne ku tu hez dikey îla min yê tê de mezixtîn. Got tu direwe dikey belê te kir da bêjin eve çendê merd e. Û hate gotin. Paşî ferman da ku wî li ser serjovî bêne yanî rakêşin û pavêjine di agirê de. Hêja ey xwîşk û birayê ev sîfete li dev heyn. Tûbe bike ji vî xasletê û sîfetê neyê şirîn da Xwedê bi rehma xwe li te bihûrîtin. Û rehma Xwedê yanî hêj pitir e şindî tu hizir dikey. Yanî gunha ew gunha te hêla û li ser peşêman bûy û te muhawile kir nezivrî Û te çakî kirin, Yubedilullahu seyyiatike hesenat, Xwedê Teala dê, Xwedê dilovaniya mezin e, dê kiryarê te yê xirab ku te kete başî heger tu peşêman bûyî û te hêlan. Vêca bizane her kiryareka tu bo Xwedê bikey divêt du şertê de hebin. Yanî de bihête qebîlkirinê. Şertê êkê îxlas bo Xwedê. Divêt xalis bo Xwedê Teala bitin. Û şertê duyê îtîba an ku divêtin îtîbaa pêxemberî tê de bîtin. Divêtin dîf wê bîtin ew pêxember li ser hatî. Ku Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem tiştek çawa nîşan me de em em li ser wê biçîn. Da ku ev her du şert e di emelê salih de diyar bibin da ku Xwedê Teala emelê ji me wergirîtin. Vêca ez dixwazim ji Rebbil Alemîn dikim Xwedê Teala tewbe bike da nesîbe me ji van sîfata û berdewam xwe ji van sîfata bidêne paş da emelê me belaş neçin û zehmeta me tewbê da neçitin. Hada we sallallahu we sellem ala Muhammedin we ala ali Muhammed. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.